Li Washington Wezîrê Derve yê Amerîka Antonio Blinken û Wezîrê Derve yê Tirkiye Hakan Fîdan civiyan. Di civînê de Fîdan ji ber piştgiriya HSD û YPG'ê Amerîka rexne kir û xwest ku êdî dawî li wê piştgiriyê were. Hakan Fîdan ragihand ku piştgiriya Amerîka ji bo HSD û YPG'ê yek ji astengiyên herî mezin e li pêşiya Tirkiyê û ji Amerîka xwest ku di zûtirîn dem de pêwendiya xwe di li gel HSD û YPG'ê bi dawî bîne. Li gorî medyaya Tirkiyê jî Amerîka xwestiye ku êrişên Tirkiyê li ser Rêveberiya Xweser ziyanê negihînin berjewendiyên Amerîka li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê. Dayikên çar zarokan ku hatine birin li pêşiya bargeha Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê li Hesekê ketine grevê û daxwaza vegerandina zarokên xwe kirin. Înas Osman yek ji wan dayikan e ku keçeke wê bi navê Lava hatiye birin, ji Rûdawê re dibêje, Ev çar roj in ew li pêşiya bargeha HSD'ê li Hesekê ne û dixwaza vegerandina zarokê xwe dikin. Înas Osman got ew dayikên çar zarokan in, sê ji wan keç, yek jî kur e. Li gorî gotina wê ji Rûdawê re ku berpirsên Ofîsa HSD'ê wêneyên zarokên wan û belgeyên wan birine û gotine ku ew ê vê mijarê bişopînin. Dayika Lava dibêje berpirsên ofîsê ji wan re gotine ku heta niha ew negihîştine tu encamekê. Em divê bela bên me rûnê xist me rûnanê. Em îro çar roj Kanî ma teşnê kanî Kara xo tifil Ya Muslim Ebdê kanî Em îro çar roj em jinê wan em çar erat zê. Em zarokê xwe dixwazin Em zarokê xwe dixwazin. Ger birî gova biriyê. Em dixwazin Meslûm Ebdê rûnê. Em dixwazin Meslûm Ebdê rûnê. Me tiştî xwe navê. Em keçikê xwe dixwazin. Em keçikê xwe dixwazin. Em keçikê xwe dixwazin. Asayîşa Rêveberiya Xweser di derbarê êrişa li ser du ofîsên ENKS'ê li bajarê Kobanê û Amûdê daxuyaniyek da. Asayîşê di daxuyaniya xwe de got hejmarek kesên têkder, Muxerrib yanî di yekê mehê de li Kobanê êrişî navenda ENKS'ê kirine û şeşê vê mehê jî êrişî navenda ENKS'ê li Amûdê kirine û têk dane. Ev jî dîmenên wê êrişê ne. Asayîşê diyar kir ku li dijî wan her du êrişan gilî hatiye tomarkirin. Wan jî dest bi lêkolînan kirine ji bo ku tohmetbar û kesên ku êriş kirine werin girtin. Berî du rojan jî Balyozxaneya Amerîka li Şamê êrişa li ser ofîsên ENKS'ê şermezar kiribû û xwestibû ku rê li ber wan kiryarên bi vî awahî bêne girtin. Bi amadebûna şandên Yekîtiya Ewropa, Amerîka û Neteweyên Yekbûyî, Desteya Danûstandkar ya Opozisyona Sûrî li Îstanbulê civiya. Civînê doh dest pê kir û îro jî berdewam dike. Desteya Danûstandkar ya Opozisyona Sûriyê ragihand ku wan di civînê de pêşhatên dawî yên li ser asta siyasî gotûbêj kirine, tekezî li ser girîngiya dîtina çareseriyeke siyasî kirine ji bo Sûriyê, ew jî li ser bingeha 2254 ya biryara Asayîşa Navdewletî. Balyozxaneya Amerîka li Şamê li ser malpera xwe ya X got, beşdarbûna wan di civîna Desteya Danûstandkar ya Opozisyona Sûriyê de bi armanca piştgiriya ji bo çareseriyeke siyasî ye ji bo krîza Sûrî. Serokê Şanda Yekîtiya Ewropa jî got, çareserkirina aloziya Sûriyê ne bi pêşkêşkirina alîkariyan e, divê Ewropa bêhtir girîngiyê bide dosya Sûriyê.